Dema Şîndar endamekî artêşa hikûmeta Sûriyê bû, zimanê kurdî ser wî û hevalên wî yên kurd di wê artêşê de qedexe bû. Ji xwe navê artêşê yê fermî Artêşa Erebî Sûrî ye. Em ê niv kes nadebîn, ne zimanê me bîn. Ev tiştekî gelkî ne ciwan bî cem me. Derfet nebîn wan bî zimanî zimanê kurdî yê ziwan zimanê me yê resen em biaxivin. Yanî zehmetîkî gelkî giring me diborand li wê dê. Sala 2013 Şîndar berê xwe daye Başûrê Kurdistanê bûye pêşmerge, li gorî wî pêşmergayîtî ji endamitiya artêşa hikûmeta Sûriyê gelek cuda ye. Û xakekî ne xaka me bî me yê berevanî berdet kir. Tiştekî giran bî, erkekî giran bî ser milê. Ema niha em ê dibînin di Kurdistanê de, Kurdistana Başûr de erkekî ciwan e û erkekî niştîmanî ye û erkekî netewî ye ku em berevaniyê û paristinê li ber axa xwe de bikin û welatê xwe de û ala xwe de bikin. Jimareke mezin ji pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ew Kurdên ji artêşa Sûriyê cuda bûne. Ku bi rêka leşkeriya neçar ya hikûmeta Sûriyê her gencekî Rojavayê Kurdistanê neçar dibû tevlî wê artêşê bibe û ew li ser serbazgehên bajarê Sûriyê dihatin dabaşkirin. Moraleka gelek gelek berz me dîtiye û cih pencê wan jî diyar e li destpêka şerê dijî terorê heta vê gavê li piraniya şer re beşdarî kiriye û serkeftinê gelek gelek baş bi dest xwe ve înayne. Li gorî agahiyên dest Rûdawê ketine di duê heyva di dua sala 2012 400 cudabûyên Kurd ji artêşa Erebî Sûrî derbasî Başûrê Kurdistanê bûne ku ew jî bû bingeha damezirandina hêza Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê ya ku di 27 meha çaran sala 2012 de yekem rahênana xwe li Başûrê Kurdistanê standiye. Sûriyên ji artêşa rejîma Sûriyê cuda bûn, her yekî nasnama xwe bilind dikir û digot ez cuda bûm. Lê xelkên Rojavayê Kurdistanê di nav wê artêşê de bi bêdengî berê xwe dan Başûrê Kurdistanê rahênanek wergirtin û di şerê li dijî çekdarê DAIŞ navê wa bi dinyayê ve ket. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, gundê Tel Mişrif ser sînorê Rojavayê Kurdistanê.